Belê ARK pêdeçûnê dike li pey giliyê xelkê Rojavayê Kurdistanê nerazîbûna wa jî bo vê yekê jî li ser rêvegera siyasî me mêvandariya li stûdyoyê Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekîtiya Ciwan û Xwendevanên Demokratî Kurdistan li stûdyoyê kiriye. Doktor tu bi xêr bê. Doktor destpêkê de rexnê we çi ne li ser lêvegera siyasî tu wek nûnerê ciwanan? Xwedê weka ew biraderê me ji tevgera ciwan e jî da xuya kirin yanî wek hûn dizanin eno xwendevan û ciwan beşekî sereke ne ji civaka kurdî li ku derê bê yanî ew danûstandinê bûn belkî eno lazim bû pêwîst bû eno hinek nûnerê ciwana jî beşdar bin danûstandina de destpêka danîna bengeha lêvegera siyasî jî bes ew tişt nebû ya dowa Eno piştî sê sal û nîva ji rewşa ku Sûrî tê re dibihûrê û şoreşa wê ne, me dît eno wek hûn dizanin bandora mezin li xwendevan û ciwana bûye. Û wek hûn dibînin jî eno 80 sedî ji xwendevan û ciwan e, çi xwendevanê ji zankoyê xwe mayî, ji dibistanê xwe mayî, wekî dî ciwan jî derbeder bûne û dervî Sûrî bûne û li kolanê dewleta derbeder bûne. Ji vê lêvegerê dihate xwestin Yanî hey ji vê beşî hebane, ew beşê sereke ji civaka kurdî. Yanî heke em dixwazin xwe bidine xuyakirin û em tiştek nû ava dikin, divê em jî li gorî demê, li gorî rewşa şehristanî ya ku dünya tê de. Sukra kê de ye yanî me ciwana di lêvegerê de nedît. Yanî çima we heta niha ciwan nikarîbûn xwe isbat bikin û va em li vir in, Pêwîstiya we bi me heye, ne pêwîstiya ciwana bi lêvegerê û partiya heye. Belê heta niha jî ew partî pêwîstiya wa bi ciwana heye. Belkî ew rewşa ewlehiya taybet ya ku tê re derbas dibû Rojavayê Kurdistanê û heta niha jî tê re derbas dibe wekî dî jî ciwanê Kurd welatparêz in. Yanî ew zû bi zû naxwazin û astengiyê çêbikin û bêhtir Ji heta ji serkirdeyê siyasî jî dixwazin û şer'a kurdî aram bê û dixwazin bêhtir pêvajoyê aştiyê û ev karê hana bi rê ve herin. Lê her dîsa ew lêveger bi pêwîstiya wa bi ciwana heye. Ji ber ku ez dibîjim ez dibînim ew lêveger wê şikestî bê wextê ku çi ciwan bin yan xwendevan bin yan jin tê de beşdar nebe. Ji ber ku heta alem jî temaşe dike yanî dewletê alemê jî temaşe dikin ka çawa ev Lêvegera ha li ciwana dimeyzênê, li jinê dimeyzênê, çawa dewrê didê wa, rolê didê wana ji bo mafê xwe pêk bînin, nûneretiya va beşê sereke de civaka Kurdî de. Yanî hûn niha dibînin doktor ino ev lêveger nûneretiya we nake? Nûneretiya me dike. Em bêjin nebêjin nûneretiya me dike ji ber ku em xwe dibînin weke beşek ji civaka Kurdî û ev lêvegera ha lêvegereke siyasî Kurdî ye, temsîla hemû miletê Kurd dike. Lê me dixwest wextê ku Meşrûekî bi timamî rastî derkeve ew jî yanî nûnerek ciwana tê de hebe karibê eqel şî nerînê ciwana bigihêne wê masa siyasî ya ku tê de wed'ê Rojavayê Kurdistanê bi timametî munaqeşe dibe. Yanî ew jî rola xwe tê de bibîne di çareseriyê de di nerîna ciwana bigihêne ser wê masa guftûgoyê ya ku çêdibe. Dikarê nerîna ciwana niha ji me û tepanşevana re bigihêne bê çi ye li Rojavayê Kurdistanê? Nerîna ciwana em bêhtir dixwazin meselen ti civakek muesesatî dezgehê wê xuyayî bin, ew mesailên nakokiyên hizbayetî nemênin, ew em bêjin ev ev derbederiya ciwana bisekine. Sedemê wê çi ne? Ev sedemê wê na çareser bibin yanî. Ew xwendevanê ku zankoyê xwe dûr ketine ev ev lêvegera ha lazim. Em bêjin helekî çareserîkê ji va problêm henar deynê. Yanî ji ber ku em dibînin eno çawa tê lêvegerekê ava bikê û tê beşekî ava bikê ji Kurdistanê bê ku ciwanê wê tê de hazir bin. Ew kolanê vala wê ji bo çi yanî ciwan tê de nebin wê çawa werê ava kir. Belê Doktor Hejar, hûn wek Yekîtî Ciwan û Xwendevanan we çi kiriye li Rojavayê Kurdistanê? Yanî çi ji bo xorta, çi ji bo hebûna rol û bandora xorta di nav civaka kurdî de? Wek hûn dizanin Yekîtiya me di yazdehê heyvan ha 2013 hat hatiye avakirin. Taban yek ji armancê sereke ew jî avakirina îtarekî Ku du beşê sereke civaka kurdî karibin cihê xwe tê de bîn, ew jî xwendevan û ciwan in. Yê ku herêkî weke me gotî jî bandora rewşa ku tê re dibihûrê li wa bûbû. Me dikarî em rêxistinekê ava bikin seranserî Rojavayê Kurdistanê ew jî û me û spasiya arkê jî dikin gelek çalakiyê me ser ekranê xwe bo. temaşevana ard kiriye. Ewna jî me dixwest em ji emrê 14 û banî de heta 40 salî jî cem me hene û her beşeke emrî yanî taybetbî wê heye. Yanî çi dibistana de bê çi di em bêjin wekî dî emrê dî çi di xwendinê de di zankoa de di enstîtuta de. Ez nabêjim heta belkî me yek me ji armancê xwe bila me 50 sedî pêk anîbê. Me gelek çalakiyê werzişî kirine, yê hunerî kirine, me bîrewerên netewayetî Çi çalakî ji aliyê hişyariya siyasî we kiriye bo ciwana? Belê, wextê ku em beşdar in di avakirina em bêjin an bîreweriyê netewayetiyê siyasî de çi dîrokî bin, çi çi karê siyasî be em pêk tênin, bes em bi rengê xortanî ciwanî pêk tênin. Ne rengekî siyasî serf. Û her yek li gorî wek em bêjin emrî wî em karibin pê re danûstandinê bikin. Belê doktor, ev şeş kesên din yên lêvegerê, kes ji we xwe nehilbijartiye û CV'yê xwe pêşkêş nekiriye? Bi rastî li gorî me ew beyana ku daket ji aliyê komîta avakirina lêvegerê de ya ku şazdehê heyvê siba wê wek hilbijartinê ser çê bê. Me nûnerek me pêşkêş kiriye belkî jînha ne li wir bin bes me nûnerek pêşkêş kiriye bes em dibêjin em gelekî ne bi hêvî ne ji ber ji ber em ne razî ne yanî em ne muqtene in bi wê fikra inu tê navê kesekî çê bê ew kes jî bi navê xwe tê hilbijartin ne inu bi navê nûneretiya meselan bêjin Yekîtiya Xwendevan û Ciwan yan Tevgera Ciwanê Kurd yan yeke dî ew bi navê xwe tê hilbijartin teswît ser wî navî dibê ser wî kesî dibê. Û ev jî ez dibînim tiştekî şaş e yanî ev. Yanî dîsa eger ew jî derçû û nabînin wê nûnertiya we bike yan jî wê nûnerekî we di lêvegerê de wê hebe. Win bo yekê nehêvîne. Ez dibêjim ez gelekî ne wilo bihêvî me. Belê Doktor Hejar ji aliyekî dî ve rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî bajarokên wê di bin dorpêçê de ye. Hûn wek Yekîtiya Ciwan û Xwendevanan ji bêjim ji bo Kobanê we çi kar kiriye di nav xorta de? Xwe di destpêka wê nade jî me çalakî kirin me li sê çar ciha me kirin yanî bi navê Kobanê çi me çalakiyên werzişî kirin bi navê Kobanê me wek seknandina em bêjin Seknandinê bêdeng me çêkirin a ew li gelek devera û yanî Kobanê gelek çi jê re pêwîst e. Bes belkî rewşa em bêjin em tê re dibihûrin yanî alîkariyê me re nake em karibin çawa beşdar bin. Belê doktor ez vegerim ser vê jî yan tu çi dibêjê li ser zimanê xortan li ser lêvegera siyasî yanî ew niha Ez bêjim hestê wa li ber wê çi ye? Yanî dîse pişta xwe pê rast dikin nû wê nûnertiya wa bike yan jî bê hêvî mane? Xwedê em bi hêvî ne ku nûnertiya wa bike bes yanî me dixwest ino ew bi rastî ew behweriya ku şikestibû di navbera serkirdayetiya siyasî de ya li Rojavayê Kurdistanê û civaka kurdî bi giştî û taybet yanî ya ciwana wana jî yanî wextê tu mutabaa Facebookê dike yan dera dî dike tu dimînî gelek dûrbûn di navbera ciwana terhê ciwana de û tevgera siyasî de. Me dixwest ew pir werê avakirin careke dî û careke dî çik lê em inşallah em bi hêvî ne inu lêvegera siyasî yan tevgera siyasî ya Kurdî Rojavayê Kurdistanê li xwe vegerê û karibê Wî beşî ji sereke ji civata xwe dîsa hembêz bikî. Belê Doktor Hejar Hesen, Sekreterê Yekîtiya Ciwan û Xwendevanên Demokratî Kurdistan e, tu bi me re amade bûyî gelek spas. Zor spas bo we.